Roj ji rojna ez rast mirovekî ji Korya hatim. Yanê hevalekî min ji Korya heye. Heval demek dirêj min hewa nas kir. Lê demê min hev kesa ji Korya nas kir bi xwe kesekî qeşe ye. Erê lê Robî çêroka xwe ji min re hewal da ku heva berî vê nîska 25 sala kêm zêdetir ku demê ez li Korya bîm ku Xwedê dîno ser dilî min ku ez herim xizmet miletî Ereb bikim. Erê ê ku ez pirsîm ku ez kê herim xizmet miletî Ereb bikim ku divê ku ez bi zimanî wana zanibim deng kim ez ku yek ji wana bim. Medem ku ez kê xizmet miletî vî miletî bikim ji min tê xwestin ku ez perçok ji vî miletî bim ji vî miletî ne xerîb im. Xêr e ji ber ku Xudan bi rêkê min êkê vî miletî perwerde bike Xwedê bi rêkê min êkê vî miletî bi xwe bidê naskirin. Îcar ku ji min jî tê xwestin ku ez yek ji vana bim û medem ku tê xwestin ku ez yek ji vî miletî bim ji min tê xwestin ku ez bi zimanî wana jî deng kim. Vî hevalî min qeşe ji Korya vê gotino kir. Îcar Robî hînî zimanî Erebî bî. Û Robî paşê çû Urdunê, nêzîka 20 salan li Urdunê xizmet miletî Ereb kir wî. Û heta quşkê xwe jî tikê bibê li dernobîn û quşkê xwe demê bîne sê qiçik xwe hene. Robî heta novî zarokên xwe novên Erebî lê kir. Xêr novê Erebî lê kir. Û heta bi zimanê Erebî jî pêrf yanê xweş deyn dike. Erê xweş jî deyn dike. Zonê bixwîne jî bi Erebî. Erê û zonê deyn jî û bi Erebî fehm jî dike. Erê îcar yanê ku ji ber ku yanê ku demê ku ez no vî miletî do me, ez mizgîniyê didim vî miletî îcar gerek ez wek wî miletî bim bi zimanî wî miletî deyn bikim. Ku ji bo ku kêmosî çênebe. Ku ji bo kêmosî çênebe. Erê. Îcar ji bo çi ez vê çêrokê hewl didim? Ez vê çêrokê hewl didim ji ber ku di nav civakê Kurd de ez dibînim yanê kesnê ku xizmet miletî Kurd dikin lê kîjan kesna kesnê xweşperest yanê kesnê mesîhî yanê Kurdên me yî mesîhî xizmetkar ê xwe kirine xizmetkar ê ku xwe kirine qeşe lê Hev gotin ne ji hemî xizmetkara re ye, ne ji hemî qeşa re ye, lê hinek jê. Ji ber ku qeşeyên me hene bi zimanî Kurdî xweşik û paqij deyn dikin û bi zimanî Kurdî milet perwerde dikin gotinê Xwedê û û milet bi Xwedê didin naskirin bi zimanî Kurdî ê şêrîn ê zelal ê paqij. Lê xizmetkarên me din jî hene yanê ez nizanim ez kê wan bibêm çi. Medem ku Xudan dînê ser dilî te ku tu xizmet miletî Kurd bike, ji te tê xwestin ku tu ronahî bê. Ronahî bê di her tiştî de tu ronahî bê. Ne tenê ku di mêkirinê tu ronahî bê, ne ku tenê di exlaqê xwe tu di ronahî bê. Divê ku heta diyalî zimên de tu ronahî bê. Ji ber ku tu milet perwerde dike, demê tu milet, demê tu pîşê miletî xwe yanê li hîn kinîsê hîn li hevdi kom dibin, hîn li dêrê li hevdi kom dibin, hîngî Kurd in. Hîngî Kurd in. Yani kesî Ereb an kesî Tirk an kesî Faris an kesîkî din di nav we de tune. Yani hîn çû ser xwe qebîl dikin, yani hîn darin bi zimanê Erebî deyn dikin an bi zimanê din deyn dikin. Lê em ne dijî ziman in, ziman hemî ji Xwedê parçe bîne, ziman gî ji Bebêl hatin. Yani di pirtûkê pêrûz de ji me re xuyar dike, yani li Bebêl ziman belbele çêbî, ziman parçe bîn û ziman çêbîn. Îcar Xudan xwe bi xwe Xudanê vê zimano ye. Erê îcar. Medem ku Xudan xwe bi xwe Xudanê vê zimanê îcar hîn çû ser xwe qebîl dikin ku tu xizmetkar dibê an tu qeşe dibê, tu di nav miletî xwe yî Kurd de hîn li kînîsê hîngî Kurd in hîn bi zimanê din mê dikin, hîn bi zimanê din milet perwerde dikin. Hevo bendûrek xwe heye. Medem ku tu dixwazî xizmet miletî Kurd bikê ji kerema te bê, Bila tu rûnak bê. Rûnak bê di her tiştî de ji ber ku Îsa Mesîh jê re bê rûmet di me te de got çi? Got bê kêmahî bin, çawa ku bavê we yê li ezmanan bê kêmahî ye. Erê. Îcar yanê bila kêmahiyê te di vî yalî de jî tune bê. Paşê Pawlos got, got em tên guhartin. Em tên guhartin ber wî wêneyî, ber wî sûretî. He, em tên guhartin îcar yanê demê em tên guhartin îcar ji te tê xwestin hev gotin ji xizmetkara re ye ji qeşa re ye. Erê wê qeşenê ku bi zimanî xwe deynakin an di zimanî xwe de kêmasiyê çêdikin an li ser zimê naxebitin ev gotin ji wana re. Erê îcar em tên guhartin ber wî sûretî ve medem ku em tên guhartin ber wî sûretî ve îcar ji te tê xwestin ku tu guhartineke di alî zimên de jî di nav xwe de çêbikî. Ji ber ku tu li pîşê mile diskine tu radibê gotinê Xwedê tu hînî mile dikê. Yanê tu dibê ya ixwê. Ya ixwê ne hevo honoyê ya ixwê ne hevo honoyê. Ê baş e. Tu dibê ya ixwê îcar hevo ya ixwê. Hevo ya ixwê gotinik ji ku derê? Gotinik erebî te kir nav xwe tu dibê ya ixwê. Û paşî guhdarî te dikin jî ê li dêrê rûniştine jî wekî te hîn dibin wekî te perwerde dibin. Hewna jî paşê demê bi hevdu re deyn dikin dibên ya ixwê. Yanê tu konê bêjê hey biron û ne wisa ye, hey biron û ne hano ye, xwişk û biroyê min ne hano ye. Îcar yanê piranî gotin hene hîn zanin bi kurmancî pêdeng kin lê hîn ser xwe naxebitin. Heva gotin ji xizmetkar re, ji qesra re, ji wê qeşenê ku kêmasî di alî zimên de çêkirine. Erê ji ber ku hîn dibên em rûnakin medem ku tu rûnake okê kêmasî çê dibê nokna mesela em bibên behane yanê hicet nemaye em bibên berê kêmasî diyalî zimên de hebî der bes nokna kêmasî diyalî zimên de nebî niha internet veke tê çi qoso vîdyoya to bibînî ser zimanî kurdî tê çi qoso hînkirinê bibînî ser zimanî kurdî yanê kêmahî nemaye. Ku tu bibê ez dikarim kurmancî deng kim yo ez çetinbînê dibînim. Ê baş e heger tu çetinbînê dibînê te bi Xudan di pirtûkê pêrûz de dibê ez her tiştî di Mesîh de karim bikim. Medem ku tu milet hîn dikê tu dibê estatiya kul şey fi Yesu el Mesîh. Heger tu dikanê her tiştî di Îsa Mesîh de bike, îcar tu nikanê ku xwe perwerdeyê zimanê Kurdî bike. Tu nikanê xwe perwerdeyê zimanê Kurdî bike. Îcar tu kanê paşê pirtûkê pêrûz bi zimanê Kurdî jî çêbiye. Yanê demê ku tu bixwaze hev pirtûk bi zimanê Kurdî, pirtûka pêrûz. Tu kanê xwe perwerde bike medem tu qeşe, medem tu xizmetkar e û medem tu bi xelkê re dibêjî ku ez dikanim her tiştî di Îsa Mesîh de bikim, îcar tu dikanê xwe hînî zimanî Kurdî jî bikî. Yani ez balê xwe didimê Kurd xwe bi xwe li dêrê kom bîne û kesî xerîb nav wan de tune ye. Nîvî ziman, nîvî stran bi erebî ne, nîvî ziman bi kurdî ne. Û nîvî demê ku milet perwerde dikin, Yanê du gotina bi erebî dike, bi sê gotina bi kurmancî dike, an sê gotina bi kurmancî dike, yekê bi erebî dike û hana. Yani îcar sibê heta êvarê tu li ber telefînê an tu ber weaza ye. Yani ya tu guhdarî weaza ê ji Misrê dike, an tu guhdarî weaznê ji Libnanê dike, an ku tu Heger tu nav tirkan de yî an nav miletên din de yî kes nê tu guhdarî wan dikî. Sibê heta hêvarê tu guhdarî wan dikî. Tu ji wan dibîsê tu yî tê pîşê mile diskilê tu mile jî wano hîn dikî. Îcar tu kanê di rojê de saetekê di saeto li ser zimanî xwe bixebitê. Tu kanê di rojê de pirtûkê xwe pêroz bi zimanî kurdî vekê. Miletê xwe perwerde bike ji ber ku ez dibînim hevokê mosîke û paşê miletî kurd vê yekê qebîl nakin. Demê ku tu zirarekê ser zimanî kurdî çê dike. Yanî miletekê bi te re bibê tu rûnake okê baş e tu dibê ez rûnake me voyê te diyalî zimên do te kêmosî çêkiriye. Tu kê milet re bibê çi? Tu kê bibê ez nizanim. Voyê min ji te re got vî hevalî min qeşe ji Korya. Hat hînî perwerde bî zimanî erebî. Xêr e? Ji ber ku got ez dixwazim xizmet vî miletî bikim û heta novî xişkinê xwe novnê erebî lê kirin. Novê erebî lê kirin. Îcar ji kerema te be heger tu dixwazî xizmet miletî kurd bike, bilo tu di her tiştî de rûnak bê. Îsa Mesîh got bilo got bê kêmahî bin çawa ku bavê we yê li ezmanan bê kêmahî ye. Lê kêmohiyê me giyo heye. Bes pirtûk dibê çi? Dibê em tên guhartin. Medem em tên guhartin, îcar ji me tê xwestin di yolî zimên de kêmosî heye, em ê kêmosî bi hêza Xudan çare bikin. Derman bikin ku ji bo di nav civakê de û civak bi nirînek kêm li me nerine. Erê. Îcar hev ser dilê min bê min xwest ez bar parve bikim. Ez hêvî jî dikim ku xizmetkar qeşeyên Kurd yên ku dixwazin xizmet miletî Kurd bikin ez ji wan hêvî dikim, ez ji we jî hez dikim ku hîn ser zimên bixebitin ji ber ku hîn gotinê didin milet, hîn gotinê dikin milet jî pê we wê gotinê dibêje. Hîn dibêjin emîn, milet jî dibêje emîn. Hîn dibên ya exwê, milet jî dibê ya exwê. Îcar tu milet çûno hîn dikî milet we nodare. Er îcar ji kerama we bê ser vê yekê bixebitin Xudan konê alîkarî we bike. Xudan çawa alîkarî min dike di alî zimê de konê alîkarî we jî bike. Paşê gotin dibêje ez di her tiştî di Îsa Mesîh de ez kanim bikim. Medem her tiştî di Îsa Mesîh de ez kanim bikim, got bê kêmohî bin, çawa ku bavê we yê li ezmanan bê kêmohî ye. Û em tên guhartin. Em tên guhartin, îcar di vê yalî de guhartinkê çêbikin. Demê hîn li dêrê kom dibin, bila dêr bi tevahî bi zimanî kurdî bixemlê. Wes birayê we Azad Kûse Barobî.